Cemaet werin sineta ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem em sax bikin. Mihemed em dê şikin. Her gava ku em ser bilindayekê ketin em dê bêjin Allahu Ekber. Mihemed heger em ji bilindayê hatine xwar em dê çi bêjin? Em dê bêjin Subhanallah. Xweda haşta bikin. Ecmaîn. Ev jî yek ji wan sunnetan e yê hatîne jibîrkirin. Cabir, Xwedê Teala jê razî be te dibêjit, Kunna îza saidna kebberna ve îza nezelna sebbehna. Rewahul Buxarî. Bêjit em yê wesa bîn, demê em ser bilindahiyekê ketban wekî çiyayekê bilindahiyekê, Me digot Allahu Ekber. Û demê em jê hat bane xwarê, ji bilindahiyekî hat bane xwarê, me digot Subhanallah. Vêca însan vê sunnetê hanê jî sax bikit da bîd'e bimirin. Nîne mirov sunnetekê sax bikit illeh bîd'ek dimirit.